Ji Rojavayê Kurdistanê ev dem û çaxê we xweş bin temaşevanên hêja, em bi bernameyekê taybet li pêşberî we ne. Di vê bernameya xwe de em ê behsa têkoşîn, berxwedanî, bîranîn, kar û xebatê hevalê me yê ku di çapemeniya azad de kar û xebat dikirin bê dudilî ku di oxira vê rêyê de jî canê xwe feda kirin tenê ji bo ku dengê gelê xwe ji tevahiya cîhanê re rakînin. Çi li Rojavayê Kurdistanê dibe û çi li perçeyên din yên Kurdistanê dibe. Her kes dizane ku di 23 tebaxa 2023an de erebeya Jin Production li ser rêka di navbera Qamişlo û Amûdê de dema ku li ser erkê xwe bû ji aliyê dewleta Tirk ve bi balafirê hat hedefkirtin û di encama wê de xebatkar Delîla birîndar bû bi giranî û her wekî din jî ajokar û xebatkarê qenalê anku ê produksiyonê jiyana xwe ji dest da û giha asta şehadetê. Di heman rojê de Lê belê sala 2024 an yanî di 23 tebaxa 2024 an bi heman awayî erebeya produksiyonê ku li Başûrê Kurdistanê dîsa dema li ser erkê xwe bûn û di erebeyê de xebatkarên produksiyonê hebûn yên ragihandina azad dîsa ji aliyê dewleta Tirk ve ku bi balafirên bê mirov hate hedefgirtin di encama wê de gelek xebatkarên ragihandinê birîndar bûn her wekî din jî Gulîstan Tara û Hêro Behaeddîn jiyana xwe ji dest dan û gihan asta şehadetê. Temaşevanên me bi bûneya salvegera hevkarên wê yê ku me anîn ser ziman ku di oxira vê riyê de canê xwe feda kirin û gihan asta şehadetê, îro em ê di vê bernameya xwe de bi mêvanê bernameyê re nîqaş bikin, wan bîranînan careke din zindî bikin û behsa ked û xebata wa hevalê xwe bikin. Mêvanên bernameya me bavê xebatkar Necmedîn ku bi xwe Navê wî Fêsal Ebdirehman Hecî Sînan tu bi xêrê bû mêvanê bernama me. Gelek spas ji bo te. Her wekî din jî hevkara me rojnamevan Bêrîtan Îrlan tu jî bi xêrê bû mêvan. Di heman demê de jî hevkara me ya xebatkara ku di Jin Production de kar dike Mediya Umer tu jî bi xêrê bû mêvan. Gelek spas ji bo we jî. Xalo em ê destpêkê di cem te dest pê bikin. Em di serî de hinekî behsa kesayeta Xalo Necmedîn bikin ku bê berdêl 24 saeta di nava kar û xebat de bû gelek tişt li pey xwe hiştin tevî ku bavê zaroka bû jî lê bê dudulî jî kar û xebatê xwe dida meşandin. Em di serî de dixwazin hinekî behsa wî bikin. Behsa hin bîranînî wî bikin esas. Ser çava Ereb Sara. Em jî spas dikin ji bo vê derfeta ku we da me. Em hazir bûn ji bo salvegera van şehîda Necmedîn û hevalê wî. Xwedê heval yanî şexsiya Necmedîn wek dibêje û ez wilo karim bêjim çi kesê ku nêzîkî vê rêxistinê bû û kar kir û fêdekarî kir yanî ne însanê adî ne. Taybetmendînî wan î xas hene wilo yanî şexsiya wî di nav zarokê me de yanî şexsî wilo taybet bû. Wilo xwedî lêgerîn bû. Bîranînek wî ez ji te re bêjim wextê ku şerê Serêkaniyê dest pê kir wextê Cebhet Nesra ket Serêkaniyê. Êvarî hat cem malê ji min goya bola sibê ez ê herim şer ez ê herim Serêkaniyê. Êm gola wallah yanî ez bên qey negiyayê wê asta ku em giş rahêjin sîlah û herin. Herin şer û tu xwedî zarok û xwedî jin û der yanî ê me jî em guneh in tê zarokê xwe ya di hustê me dibihêle bi zorê min hûn mezin kirine. Min kir nekir vir di wir de teqrîben wilo nîvsozek da min ala esas nar bes ne ne ji dil bû. Bû sibe zû min dî hevjîna wî ji min re telefon kir got ya bo kalayê te li ku yî? Min got ma ez ku zanim layê layê min li cem te yî. Ma li cem min e. Got ya bo layê te serê kaniyê yî. Em got erê serê kaniyê welleh lawo min jêr got nerm ez ram ca wek dibêje bi riya spî derwa bikim bê me û şandî û xwe binepixînim ez nikarim. Elhasil êvarî Dostekî me heye ji Curnikê Ferhanê Hemkoyê midî hat. Cem me malê sîlaha wî û rextê wî lê û ha Ebû Hisên tu ku tê got wela Serêkaniyê tê. Ew jî lawikî li wê de bû nizam got dermanê lawikê xwe birî nizam çawa welhasil. Rabû ez wek rexne kirim got ya ma Necmedînê ew li wê de yî û qundera kilo dirêj nigê wî de yî û min qey te nikarîbû xefek jêr bikiriya. Min got ya Ebû Hisên ya çavê min welleh min jêr got ner. Ma ez rabim ca min jêr got ner ya xê serê xwe sar bûyî çûyî Necmedîn e. Ê goya û ma ew qunderaya mimkin şer bazdan lazim be ew bi yanî mimkin sebeba wê qunderê şehîd bikev. Ê wextê wilo got min nema hemiland yanî dinya şev. Ez hatim cem wî layê wî mixaletî ew biha ma çûm cem wî malê me meqebek jêr kirî û ez çûm dostekî me hebû her şev nan dibir ji hevala re dibir serê kaniyê. Min dayê min gotê vê qundirê bigê Nicmedîn wî jî Nicmedîn nas dikir. Got temam ser çava. Elhasil dibe Nicmedîn di xew de yî. Ew dor saet siya wan diçû nan dibir. Di xew de ji hevalê wir dibêje dibê xefa wî ye girabû hûn ê bidê nê dibê temam. Sibê zû hevala qordîna şer nizanim kê jêr gotî welleh min nas nedikir û ne min dîtibû ne elhasil hinka jêr gotî nova zarokî hene wed'î wilo wilo ye. Tê banê dikê hevalê Necmedîn hevalê Necmedîn dibê ha heval dibê kar bi ser xwe sarê dibê em herin ku heval dibê sarê heval em herin. Heval ji bo xwe dê bihêl ema ez çend hebê vanê gemarê ji xwe re bikujim ez dilê xwe rehet bikim. Dibê heval sarê. Wî bi zor sar dike tînê ser hezê Amûdê dibê cê te vê de yê. Negihayê asta ê wek te got xwedî zarok û jin wilo. Erê wele yanî ruhekî wilo bû. Fîdakar bû wilo yanî nedihesiban nedigot meselen ez bi jin im ez zarok im ez wilo im ez wilo. Çi qoysî yanî min ez îtîraf dikim ki min jêr got ner. Yanî min jêr got ner. Hano hinekî dikarim bê wela min layê xwe şandî wela ez nikarim. Min jêr got ner. Zarokê me gişa raştibûn sîleh. Yanî zarokê me giş rahiştin sîlah û ser hewaciza bûn, li vir bûn, li vir bûn. Êca vê taliyê ket televîzyona me yê Jin TV kar dikir wek ajokarekî heval dibirin tanî nav hevalê got Xebatkar. Xebatkarê got got di îzahê de kar dikirin û heta hinka jêr got jî yanî walla. Belkî ca wî carkê li ber min jêr got lawo ez tirsim teyare li texînê û vir di wir di. Teyarê li vir dixist û li vir dixist. Got ya dê dev jê ber li ê wek min nagerin nizam çawa wilo dilê ca xwe xweş kir. Ha. Ê bi Xwedê me dî ilm hat got walla teyarê li seyarakê xistiyê li orta Qamişlo û Amûdê. Vê talê me dî heval hatin cem me got bi Xwedê Necmedîn şehîd ketî. Ê me got şehîd ketî. Xalo beriya ku em behsa wê bûyerê bikin esas ez dixwazim tu vê ji min re hinekî behs bikin. Gelek kes me yanî me ji derve de bihîst tabî digotin ciwantiya wî najî yanî di dema zarokatiya xwe de jî yanî rûnedinişt her di nava yanî te bi xwe jî got însanekî di her di nava lêgerînê de bû. Lê belê em dixwazin tu bi xwe behs bikî ji ber ku tu bi xwe bavê wî yî. Hinekî tu behsa zarokatiya wî bikî yanî helbet însan dema ku biçûçik be ew taybetmendiyê biçûkanê mezin dibe jî pê re. Hinekî behsa taybetmendiyê xaloyî di nava civakê de bik. Însanekî çawa bû bi civakê re, bi zaroka re çawa bû, bi mezina re çawa dida û distend? Wela destpêka wî wextê ku zaro bû hinekî zarokê hevalê wî gazin jê dikirin yanî ew wilo bes vê taliyê piştî wilo mezin bû bi rastî yanî dihat hezkirin ji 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 civakê dikaribê bi tevayî yanî bi rastî Merivê me, gundiyê me, dostê me ji me bêtir li ber wî ketin. Hingî însanekî wilo dihat hezkirin, însanekî dixwest alîkariya her kesî bike, însanek fetrakê wilo yanî çilo bû wek ev tib erebî bê çi? Ê ku tiba xwezayî kar dike. E, ev zeyt meyte a. A reşreşkê û niza çi filan kes walla firketî pişta wî niza çilo bûyî diçû zeytanî û diçû mala wî pişta wî difirkand û şik yanî ew wilo rehet dikirin yanî gelekî gelekî wilo insanekî. Ji derdora xwe hez dikir û tim wilo yanî bê silav ser kesî re neçû û pir yek nexweş biketaya wê biçûa ser û dihat cem me filan kes wilo bûyî filan kesê wilo bûyî divê hûn herin serdana wan yanî însanekî wilo civakî bû bi rastî dihat hezkirin civakê. Berê ev li yanî dema ku me bi hevdûr kar dikir jî wilo bû. Yanî xwe dixist dilê însanan di bi rastî. Em werin cem te Bêrîtan. Yanî heval Gulîstan jî taybetmendiyê yêna helbet ne êkê ne kêmê ê Xalû Necmedîn bû. Heval Gulîstan jî yanî em dizanin ku me bi her duar jiyan kiriye. Însanên ewqasî rehet bûn ku me hês nedikirin bi temen ji me mezintir bûn ewqasî. Ez zêde behs nakim, ez dixwazim ji devê te bibihîzim Bêrîtan. Tu ji bo him bi yanî salvegera şehadeta heval Gulîstan tu çi dibêjî ya din jî ez Dixwazim vê ji te bipirsim. Bîranînê we tiştên ku herî zêde te ji heval Gulistan sûd wergirt esas kesayeta wê na bandorekî çawa li ser te kir? Ez dixwazim vê ji te bipîzim. Yanî em destpêkê her sê şehîda bîr tînin. Yanî wextê min bi xalo re jî derbas bû. Em nûçegihan bûn, em ji derve bûn, dihatin diçûn bi hevdu re û heval Gulistan jî Yanî wek mamostayek me bû. Yanî heval Gulîstan mesela yek ji me pirse bije taybetmendiya wê ya herî ew çi bû? Însanek rastî wisa kêm însan wisa tên dîtin. Her yanî hîna jiyan jî dikir yanî me hemiya digot însanek wek melekekê bû. Dilê wê pir nazik û yanî mirov hîs dikir ku tiştek ew tê de nîne. Yanî çawa em bêjin mînak wê demê ji televîzyonê her çûbû jî lê pirsgirêkek çêbû min yanî her tim dixwest ez herim serlêdana wê bikim wek çareseriyê bû yanî ji bo hemû ne tenê aliyê kar de aliyê jiyanî de jî te hîs dikir ew hevala te ye û li cem te ye yanî te pirsgirêkek bijiyaba te digot temam ew ê çareser bike ew ê fikrekê bide min yanî wek em bêjin çawa şêwirmendekê jî bû. Yanî ne wek mamosteyê kar tenê yan jî min min salek pê re kar kir. Heta roja ku çû xatir xwest me hemiya nedixwest here em pir aciz bibûn. Heta roja çûyî jî yanî li karê wê li ciyek din pêwîst bû. Heta wê rojê jî yanî rojekê însan jê aciz nedibû. Erê rexneyê wê hebûn. Lê bi zimanek wisa dikir te fêm dikir ku ew mesela şaştiyek li cem te heye. Ev taybetmendiyê wê hebû alîkar bû bi te re. Her tim alîkar bû. Mesela kesekê yanî jiyana te de tengasiyek heba yekser dikete dewrê mesela digot tam herin vê bikin vê çareser bike û çi pêwîst be em hene em alîkarî bikin. Te hîs dikir her tim piştek te heye yanî. Heval Gulîstan wisa bû. Aliyê jin de pir hesas bû. Yanî Her tim mijarên ji xwe wek rêvebera Jin TV jî bû, endama wê jî bû. Di aliyê jin de gelek hesas bû. Di yanî hewl da hemû jina de alîkarî bike di jiyana wan de jî. Ji ber ku em bixwazin nexwazin civakekê de em dijîn, di bin sîstemekê de em dijîn ku her tim yanî li dijî jinê gelek tişt tên kirin, gelek polîtîka tên meşandin yan jî em bijîn hinek zihniyetê kevin hene. Ew her tim li cem wan jina cî digirt. Yanî ev taybetmendiyê me û bi taybet pir alîkar bû bi her kesê re. Ev taybetmendiya wê pir bala min dikişand. Mesela te hîs dikir tu ne tenê yî. Çi çêbiba di kar de ba, çi de ba te tengasiyek bijiyaba te dizanî yek heye lewma min her tim digot wek melekan e. Yanî însan dema dikeve tengasiyê hinê hinek hine dua dikin nizanim çi dikin yanî meriv diçû cem wê ka em çawa vê meseleyê çareser kin. Xalo Necim jî yanî bîranînê me ji ber em pir seyarê de diçûn dihatin bîranînê me mesela pê her tim min û wî rewşa siyasî daxivî. Em diketin seyarê ka xalo wê çawa be ev mesele wê çawa bin em diçûn ê digot ka kê ji me bibîne kê nabîne ev şer heye yanî her tim di fikrê me hemiya de hebû ku dibe însanek carekê tiştek pê bê yek ji me tiştek jê bê û ji ber rastî yanî dibin Xeteriyekê de bû ku tu diçî nûçeyek normal yan jî tiştek normal dibe ku yanî roketek li ser serê te bikeve. Yanî divê ew ê de bû. Û Xelo Necim jî ev dizanî wisa kar dikir yanî. Me hemiya dizanî dibe ku rojekê eynî tişt çêbibe. Lê rexma wê jî diçû, dihat, kar dikir. Yanî navbera min û wî gelek xweş bû. Heta cara dawî wê nexweşiyek derket ku qete nehat me serdan. Piştî çend roja min dî ev agahî me bihîst. Her çiqas kar jî dûr ketibû. Lê yanî yekser li min geriya. Min jî el hêviyê bûm were malê. Yanî min got ê were mal çayekê vexwe. Wisa em min xwest em soz bidin hevdu. Piştre min ew agahî bihîst. Yanî rastî Du sala li ser hev eynî roj bêguman ne tesaduf in yanî em vê dizanin. Yanî însanê ku cih di jiyana me de hêlan e. Mesela ew e dîsa heval Kemal bû rojnameger, Xalo Necim bû, heval Gulîstan bû. Ev hevalana yanî cihek mezin hêlan e. Her ku yek ji wan diçe tu hîs dikî hinek tişt tiştek kêm dibe. Her ku însanê gelek hevalê me çûn di vê rêyê de Her ku yek diçe tu hîs dikî kêm dibe û cihê wan xuya dibe mesela. Ez têm dema ez têm serdanê jî Jin TV cihê Xalo Necim, cihê Heval Gulîstan wan pir xuya ye. Yani tu hîs dikî di jiyana te de tiştek kesên pir giring çûne. Yani ez niha dikarim vê bêjim. Di kesayeta wan de bi rastî jî te behs kir Heval Necmedîn bi taybet dema gava ku em diçûn kar te behsa tiştekî kir bûyerek hat bîra min. Yanî wekî ku diçû dawetê. Ew qasî bi kêfxweşî tevî ku behsa wan bûyerê siyasî jî dikir bi taybet dema digot îşte wê êrîş çêbin, êrîş çênebin, wê wilo bi wilo bû digot ma qey çi ma ne mirin carekê bera ew mirina jî bi şeref û bi namûs be ev gotina îna timî di bala min de ye. Te behsa Heval Gulîstan jî kir Bêrîtan dema ku nih bernama berbirojê te dît wê Dest pê bikire. Na nûroj bû wê demê. Nûroj bû dema em hersî dîsa di ekîbê de bûn me kar dikir wê çaxê gava got ji te bibin dafe ji te wenê bi ser kevin wenê bi ser xênin. Ma kurdî wê çaxê te dît beş tune bû ji te. Yanî wek te got di her qorzîkekê de esas valatiyek hiştine di him saziyê de him di jiyana însan bi xwe de. Ji ber Yanî dema ku te anî ser ziman ji te dibûn dafe ji te re bê ku tu bi xwe bihisi kêmaniya te ev e te bişkîne tu bi xwe dihisiya ji te. Pirsgirêka te ev gerek tu derbas bike û bi sedan mînakê bûyerê kolo hene. Mîdya vê carê ez werim cem te hela. Him ji bo Xalo Nicmidîn him jî ji bo heval Gulîstan yanî bi bûneya vê rojê tu çi dibêje û wekî din jî bîranînê wê ku we bi hev re jiyan kirine tu çi ji me re dibêje? Destpêkê di vê rojê de em hemû şehîdên çapemeniya azad bi bîr tînin. Yanî di rojek wek vê de yanî rastî rojekî ne hêsan e demê tu bîranînê hevalên xwe yên ku rastî me hêvî dikir heta niha bi me re bana vê kêliyê bi me re jiyan kiribana. Serkeftin û pêşketinên ku me di xwe de ava kirin bi xêra wan de dîtibana. Lê mixabin yanî ev jî rastî yanî her çendîn niha ne li gel me ne jî lê nebû asteng li pêşê kar û xebatê me li pêşê kedê ku tê dayîn we behsa gelek kêliyên ku rastî me bi hev re derbas kir di hemû qurzî û cihên ku niha em lê dixebitin ruhê wan hîne bi me re ye di fikrê me de ye hemû gotinên wan her di mêjî me de ye yanî em Em hîs yani em hîs nakin ku şehîd ketine. Yani em holo ji xwe re nafikirin. Her çendîn yani rojên giran bûn û kêliyên gelekî giran û biêş bûn. Lê ya ew na ew nahêle bibe asteng ji me re ku em kar û xebatê xwe yani berdewam nekin û li pey şopa heqîqetê nemeşin. Tersî wê. Ew yani hêrseke zêde bi me re çêkir. Yani belkî min berê yani me kar û xebatê xwe dida meşandin. Her çendîn wek Bêrîtan jî behs kir bûbû mamoste ji me re. Di hemû di hemû kêliyên jiyanê de ne tenê di di nav kar de pêşengtiyê kar kir yanî ne tenê di vê aliyê de di hemû kêliyên jiyanê te de me wan li kêlek xwe didît. Ew jî yanî tiştekê di me de hîşt tiştekî di me de gelek tişt di me de ava kir rastî kesayetê ku ez niha lê ne berî ku ez nû derbasî qada ragihandinê û Jin TV bûbûm. Ez di şexsê van hevalan de min xwe ava kir, min xwe çêkir. Em hewl didin tiştên ku di me de kêm mayî, tiştên ku heta niha me nikanîbû derbas kiriba em hîne derbas bikin. Hemû bi keda yanî him heval Gulistan him yanî hevaltiyên ku me bi hev re derbas dikirin ji ber kar ne tenê însan bi kar re mijûl bibe hevaltî jî beşeke ji avakirina him ked û him. berdewamkirina xebatê ye. Xalo Necmidîn jî eynî tişt. Yanî her melkêlek xwe didît. Her di di hemû bûyer û şerên ku rastî bê navber li ser Rojavayê Kurdistanê dimeşiyan her xalo gel me bû. Yanî me hîs dikir yanî taybet ji ber ku hemû kedkar wê çaxê li derve bûn, karên ku şopandina êrîşan dikirin, xalo her li kêlek me bû, alîkariya hemû tişt dikirin. Belkî hûn zêdetir pê re jî li derve mabin, yanî hûn zêdetir şiroveyê wan bikin lê heta demê em me dibir û dianî behsa mijarên ku dikirin, behsa Yanî însan demê aşiqê welatê xwe be, demê aşiqê yanî girêdayî xaka xwe be, rastî însanekî gelekî taybet e û ew însan yanî ruhekî wî taybet her heye. Yanî axaftinê wî yanî xalo jî behs kir yanî taybetmendîkî gelekî cuda bû Xalo Necmidîn. Heta yanî ew axaftinê wî tiştê wî jî me re yanî ser me jî bandor kir ne ku tenê wek rê heval em li kêlek xwe dibînin. Li ser me jî yanî fikrê wî, axaftinê wî, danûstandinê wî helbet li ser me jî bandor kir, nîqaşê wî, fikrandinê wî ji bo pêşerojê, ji bo rewşên ku em rastî rojane rû bi rû wê diman yanî rojên zehmet jî bi hev re her li kêlek me bûn. Ev giştî rastî yanî bîranînên wê û rojên wê giştî di fikr û bala me de maye û em li ser wan roja her tim xwe zindî dikin, her tim em wan kêliyan tînin bîrê xwe ku bi xêra wan rojan em niha di karê çapemeniyê de, di karê Jin TV de em kar û xebatê xwe dimeşînin. Yanî bi rastî jî dema ku merov behsa wan bike yanî behsa bîranîna bike esas merov gelekî hestiyar dibe. Ji ber rojên giran bûn, rojên zehmet bûn him ji destpêka ku merov gava xwe davêje di kar de ew bi me zehmet bû ya di jî di pêvajoya ku em tê re derbas bûn yanî di wê pêvajoyê de tê bîran bi rastî bê çiqasî pêvajoyekî giran bû. Tevî vê giranbûnayê jî yanî esas. Hevgirtinek hebû yanî her li kêlek hevdu ew ruh rastî gelekî girîng bû. Di kêliyên zehmet de, di rojên zehmet de ew girîng e rastî tu tu hevalên xwe li kêlek xwe bibînê, piştgiriyê te hebe. Her yek te yanî ji bo pêşketinê te hemû tekoşîn bike û hewl bide yanî ji bo serkeftinê te ya da ji bo tu ew kêliyên ku rastî bi êş bûn tu derbas bikê her melkêlek xwe didît. Tişte yanî bi rastî jî lê fêmkirina insana ji insana bi taybet yanî Bêrîtan got em di nava yanî civakekê de ku em ji hevdu fêm nekin yanî giyan astekê bi vî rengî lê belê di kesayeta her du Heval Gulistan jî û Xalo Necmedîn de jî tiştekî bi vî rengî tune bû. Yanî Heval Gulistan bûyerekê ez ji bîr nakim qet dema ku ez nû di beşê kurdî de belkî bê bîra Bîrîtan jî gava ku me nû pêşkêşî kir têstê pêşkêşiyê gava ku em vegerandin ku na wenê herin dubare bikin. Yanî bawerî dana avakirin li cem însanekî ne tiştekî hesan e bi rastî. Ew baweriya ku hişt Ez bi xwe yanî li cem min çêbibe yanî ji du heval Gulistan bû. Ez wê yanî wan bûyerê han qet ji bîr nakim ku di bin hemû şert û merca de lê em ne di ferqa xwe de bûn bi rastî ku me ew kar eyat kir. Her wekî din jî xalo jî yanî di dema gava ku em bi hev re derdiketin yanî mêdiya got ji ber ku em herî zêde bi hev dûr derdiketin ew sûretê me li derve jî di dema berfê de di dema seqemê de Golo bi henekî qal dikir yanî bi rastî jî tê bê em di temenekî de bûn ya ne mezin bû ne wekî însanekî bi emir mezin bi ku wilo sînora de orta xwe me me xwe diçêke. Ka werin bi hev re sûretekî bigirin me nizane kî ji me dimîne kî ji me namîne yanî her kêliyê xwe ji her tiştê re xalo hazir dikir. Bi rastî jî însanin wilo bûn her du jî her çiqasî Mero behsa wan bike dibe ku roj, saet têra wan her du kesayetan nekin bi rastî. Xalo em werin cem te niha. Dema ku we bihîst Xalo Necmidîn şehîd kes yanî we behs kir yanî dema ku hat agahî giya ber destê we we bihîst. Ez dixwazim vê bipirsim esas şehadeta wî bandorekî çawa li we kir? Hûn wê êrîşê wek malbat çawa dinirxînin? Yanî hedefgirtina rojnamevanan, hûn wekî malbata Xalo Necmidîn ku yek ji xebatkarên çapemeniya azad bû, hûn çawa êrîşên li ser rojnamevanan dinirxînin? Zana heval, meseleyê dewleta Tirkî yanî tu qural û. Tu qanûna nas nakin. Yanî bi rastî hemeciyetek bê sînor. Yanî dinyayê tevî di rojnamevan wek dibêje parastî ne. Rojnamevan çênabe te'de li wan bê, di şerra de, di ewa de, tu nirmesin ew maskê wan di di hustê wan de ne ji bona ku yanî ê leşker nas bikin ev rojnamevan e divê nêzîkî wan nebin. Ê dewleta Tirkî ne wilo ye. Dewleta Tirkî ne qanûna nas dike, ne qurala nas dike, ne hiqûqil însan nas dike, ne heqê rojnamevana nas dike, ne ê tê çi bêjî yanî em wek malbat ilm hat ji me re got wela ewilî gon teyarê li Serakê xistiye. Hino hino me dî hevalên me yî meclisa xetê hatibûn got wela heval Necmedîn e. Du roj me gon wela şehîd ketiye. Wê şehîd ketiye. Bi xwedî heval di salvegera wê de em wî û hevalê wî tev dî û şehîdê tekoşîna azadiyê teva bi bîr tînin, em bejna xwe li ber wan ditewînin. Û em bi tundî van êrîşê hovane şermezar dikin. Yanî însanên sivîl îzaake karê xwe dike dibê meselen xebatkarê wê hedef bigire bi teyarê bê mirov û dibê li wan xwe wan şehîd bixe. Yanî bi rastî ne çêbûyî berê û ne çê dibe dûr jî. Îca ma tê çi bêje filano wek tirkayê ew dikare vê bêje. Îca evan zîbê xasib ser Kurdistanê yanî tev dijî rehmê nakin. Me yanî gelekî matmayî neman yanî muteweqe bû me zanîbû me wek gava dijî min got heta bir mirê wî ca wî jêr got ya xê vî karî nek û zehmet e û xeter û çi got na. Karê xwe. He? Min got carekê dabû pêşiya xwe ji ber her behsa şehadetê dikir. Her tişt dabû ber çavê xwe va hûn jî ji we re qal dikirin û kam sûreta xwe bigirim nizanibê kî ji me here kî bimîne kî wî zanîbû yanî. Erê wala. Însanekî wilo bû yanî ruhekî wilo bû. Yanî bê bê tirs bi rastî jî bi ser tişta de diçû digot ez ê ez herim bereq Yanî tiştek min bê bera bi we neyê. Her tim ev tiştana digotin yanî wilo bi moralekî jî gelekî germ diçû rast e însanekî wilo bû wela. Bêrîtan ez werim cem te niha yanî him êrîşên li ser rojnamevanan bi giştî jî bi taybet yê em bêjin ku Di eynên rojê de lê di salên cuda de ji hev dû. Hûn çawa dinirxînin? Yanî me got bi taybet ev her du êrîşan e ku di rojekê de hatin hedefgirtin û hat pêkanîn. Yanî mesajekî çawa bû esas ku di eynê rojê de xebatkarên jin hatin hedefgirtin? Hûn vê çawa dinirxînin? Yanî dîroka Kurdistanê merov dîroka rojnamegeriyê binêre hemû yanî hîna di Yanî avabûna Rojnama Kurdistan heta niha êrîş ser ragihandina Kurd hene ji ber li vê cografyayê neheqiyek pir mezin li gelekê tê kirin, tên qetilkirin, komkujî eger em ji Şêx Zayid bigirin heta Seyîd Riza Geliyê Zîlan bi hezaran insan hatine qetilkirin, zarok hatine qetilkirin, xistine bin çimentoyê û gotine xeyalê Kurdistanê li vir di Bin erdê de ye yanî ê kesê ku bibe berdevkê vana helbet wê êrişên herî mezin ser wan çêbin. Salê 80 heta notî li Bakurê Kurdistanê gelek rojnameger hatine qetilkirin, ser vê film hatine çêkirin, hovîtiya li hemberî rojnamegeran. Hedef gelê yanî zimanê vî gelî ye. Zimanê êşa wan e. Taybet dema li Bakurê Kurdistanê me kar dikir, dema êriş ser ragihandinê çêdibûn yan sîteyê wan dihatin girtin, me dizanî piştî wê êrişekê çêbibe. Yanî me digot temam. Xuya vana hemleyek din daye destpêkirin. Destpêkê mecbûr dema tu êrişê însanekê dikî destpêkê divê tu zimanê wî qut bikî yanî. Ji bo wê ev êdî ji bo me çawa wek xalo gotî ne ku normal e bes merov matmayî namîne. Êrişê herê dawî de jî li Kobanê zarokên ku ser jê yanî bi firoka lê xistin serê zaroka jê bû yanî îca rojnameger û ewana li gorî wan tam sûcdar in yanî hevalê me Jiyan û Nazim xuya bûn gelek hene yanî di van êrişa de hatin hedefgirtin. Salvegera heman ewê de. Heval Gulîstan wana hedef girtin xuya bû yanî. Eynî roj salek piştî wê hedef girtin mesajeke yanî em zimanê we em em nahêlin hûn êşa vî gelî bêjin. Em nahêlin hûn xebata bimeşînin. Bi taybet hedefgirtina jin zaten xuya vê demê dawî de jî ev ser sosyal medya van hinek kesên ku sînorê exlaq nizanin dîsa jin hedef girtin. Yanî wisa lê kirine em diçin mesela êdî jinê civakê yanî dibêjin na em biaxivin wê êriş ser me êriş me bikin. Yanî ev xuya ser tiştên besît ser bedena jinê filan. Lê civaka me jî hîna ew aliyê ku jin wek namûsa xwe bibîne û nizan çi bibe pir xurt e ji bo wê yanî gelek kes êdî wek jin wek ji bo civakê bitirsînin, ji bo civak xwe bêdeng bike, ji bo civak neaxive, heqîqetê nebêje her tim bûye hedef. Destpêkê jinê dike hedef ji ber wisa ne civakên ku lê binêrin civakên pirsgirêkê wan heyî her tim pirsgirêk destpêkê ji jinê dest pê dike. Îro em li Efxanistanê dinêrin li ber çavê me ye. Îro tu li welatên din dinêrî. Mesela li vê derê jî destpêkê êrişî çi dikin? Yanî bedenê hevalên jin. Û hedefgirtina wan a jin jî ew e. Kesên wek heval Gulîstan, heval Hêro, vana ku Xalê Necim jî di kanalekî ya jinê de kar dikir, hedef ev e. Yanî hûn nabe biaxivin, hûn ew in ku îthat bi mê zilama bikin. Ku niha qanûnên Efxanistanê hinek derxistine. Yanî dibe jin Ev qanûnî hatiye gotin divê tu hikimdarê yanî mêr wek hikimdarê xwe bibînî. Îro qanûnê Tirkiyê yek derketiye dibê dema tu zewac bikî tu diçî ser navê mêrê xwe yanî zilamê xwe. Evana êrişên ne wisa tesaduf in. Evana hemû yanî êrişê jinê dike jina ku dibêje temam ez vê qebûl nakim ez ber bertek nîşan dikim tê hedefgirtin. Heval Gulîstan yek ji wan e heval Hêro yek ji wan e. Ji bo wê ji bo me êdî ew nayên. Em em dizanin ew êrişî çi dikin. Wew jî dizanin em çi dikin. Yanî her kes ew ê xwe dizane. Em wan nas dikin, ew me nas dikin. Wek medya gotî jî yanî îro behsa pêvajoyekê tê kirin. Îro behsa entegrasyonê tê kirin li Rojava. Yanî ev nayê wateya ku wê têkoşîn bisekine. Wê dîsa dewam bike. Em ê dîsa şûna hevalên xwe bin. Em ê dîsa karê ragihandinê bikin. Û yanî berdêla wê jî çi dibe? Dîsa em ê behsa heqîqetê bikin. Ji ber em Rastiyê dibêjî. Berê yanî heger yek bêdeng bibe helbet. Yanî tu mecbûrî rastiyê bêjî. Yanî wijdan tu çiqa aciz bî çiqa bitirsî bes wijdanek heye dikeve tevgerê. Ev cem Xalo Necim jî hebû cem heval Gulîstan jî heval Hêro jî hebû. Yanî erê dizanibûn mirin heye dizanibûn qetilkirinek herî hovane heye. Ê bes ew wijdana wan wijdan heye. Ferqa ku li vê derê ji Xalo Necim û kesekê Kurd ku li dijî doza Kurdî Tev digere çi ye li vir? Ew ferq eynî însan in bes çi wijdan heye. Wijdan heye yanî şeref heye ku ji bona wê tev bigere ev e. Û em jî erk e ser milê me. Mecbûriyek e yanî. Êdî em nikarin bijin tamam em vê ew bikin. Em em neçar in xwedî li dozan derkevin ji ber ew ji bo me ji bo ku me biparêzin ji ber ku mafê me biparêzin ketin vê tevgerê wê bidome û wê êrişî dibe ku bidome. Niha erê niha pêvajonin tê meşandin ema sibê çi bibe nexuya ye. Sibê çawa ye ev kar jî wê bidome yanî. Ji bo wê em dîsa dibêjin yanî em karê xwe bidomînin û bi taybet yanî erê niha ez ewek giştî de kar dikim ajansek giştî de kar dikim bes di wir de jî yanî jin di civakê de heye û em ê vê xebatê bidomînin xebata gelê xwe û heman demê de cinsê xwe. Ji bo navê em tenê dikarin dîsa soz bidin wan. Yanî esas karê me û israra me û bi xwe sozdayîn e ji bo şopandina li ser vê xebatê yanî Mîdya ez niha ji te bipirsim yanî ji bo êrişên ku li ser rojnamevanan têne kirin esas yanî bi berfirehî Bêrîtan anî ser ziman lê tu wek xebatkarekê ku te di Jin TV de kar dikir dema ku di eynî rojê de Êrîş li ser yanî him heval Gulîstan wan hat kirin heman demê de xalo lê belê ji salên cuda dema ku li ser yanî gora xalo me daxuyanî dida ji bo ku em vê rojê şermezar bikin yanî em hîn li wê derê me daxuyanî da ji xwe me bûyera dijî bihîst tu wek kes wek xebatkarekê wek hevkarekê va hevala te destpêkê de çi fêm kir yanî ji atifiyetê zêdetir dema ku te bûyer bihîst te çi fêm kir ji vê êrîşê? Yanî atifiyet cuda wek te gotî lê yanî mêjiyê dewletê Tirk ew mêjiyê rastî. Însanên ku. Yanî welat parçe kirine. Yanî Kurd di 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 çar welatan de di nav çar dewletan de parçe kirine yanî tiştên wilo jê tên rastî. Gelek êrîşên ku Bêrîtan jî behsek behs kir li Bakurê Kurdistanê li Başûr yanî komkujiyên ku rastî hîne nedûrin hîne gelê Kurd ji bîr nekiriye hîne em wan rojan bi bîr tînin yanî komkujiyên gelek mezin gelê Kurd jiyan kir yanî Têra dewleta Tirk nekir rastî. Ev êrîşên xwe yanî her carê rêbaz diguhere. Rojnamevan meselen qada çapameniya azad gelekî di salên dawî de pêş ketin. Bi xêra ked yanî ked û xebatên ku wek heval Gulistan yên ku bi salên dirêj di di şopa vê riyê de di hemû yanî di çar parçeyên Kurdistanê de ku fêm kiribûn li li Hemû erdnîgariyên Kurdistan ê erdnîgariya Kurdistanê çi diqewime yanî ew mêjî û ew fikrandin ku dayê me jî yanî wek wê wek hemû hevalên ku li di qada ragihandinê de heval şaristan jî meselen em bîr bînin me em me di şopa wan de bi Tiştên ku em ji wan fêr bûn me jî da ser şopa wan, me jî ev xebat, ev qad gelekî berfereh kir. Xebatê rojnamevanan li her çar aliyên parçeyên Kurdistanê ne hindikeke rastî. Ev jî zora dewleta Tirk diçe û hemû dewletên dagirkerê Kurdistanê jî diçe. Tabî Kurd îro dawa mafê xwe dikin, Kurd dawa nasnameya xwe dikin, dawa zimanê xwe dikin. Kurd gihîştine yanî gihîştine wê astê ku dizanin li ser xaka wan çi siyaset tê meşandin. Dewletên dagirker dixwazin çawa Kurd parçe bikin, çawa Kurd biperçqînin, çawa Kurd bêdeng bikin, zimanê wan bihelînin. Yanî ku em niha dibînin yanî di her mesela li Bakurê Kurdistanê zimanê Tirkî, li Rojavayê Kurdistanê zimanê Erebî. Lê ev tişt rastî hêdî hêdî hemû yanî him civak jî bi pêşengtiya rojnamevanan yanî ev tişt hêdî hêdî dihat guhertin û hîna berdewam dike ev kar û xebat. Ê ev bi zora yanî dewletên dagirker rastî diçe. Ji ber wê rojnamevanên azad ji xwe re wek xetarî dît. Yanî esas xetariya herî ku li ser dewletên dagirker dike niha rojnamevan in. Yanî ew wilo ji xwe re dihesibîne. Ji ber meriv dizane yanî niha şerê tê kirin esas rojnamevan karibin vî şerî vala derxînin. Belê, ji ber ku tenê rojnamevan dikarin him ev tiştên qirêj ku didin meşandin ji xelkê re parve bikin, ji cîhanê parve bikin, him jî yanî tiştên ku di dîroka gelê Kurd de carekê din zindî bikin. Ev bi zora dewletên dagirker rastî diçe. Ji bo wê Dewleta Tirk di di çend salên dawî de yanî rojnamevan û ragihandina azad ji xwe re kiribû hedef. Yanî heta berî çend meh jî her rojnamevan li di her çar parçeyên Kurdistanê hatine hedefgirtin. Li li Rojava me behs kir yanî di di rojê ku em çûne bîranînê Xalo Necmedîn yanî me Bihîstina hedefgirtina erebeyekî din yê rojnamevanan yê şirketa Çeter yê ku li Başûrê Kurdistanê kar û xebatê xwe dida meşandin me bihîst. Yanî di eynî roj de wek we jî behsê kir ne tesaduf e ku rojnamevan werin hedefgirtin û taybet rojnamevanên jin yên ku di qada jin de kar û xebatê xwe didin meşandin. Meselen di di salên ku derbas bûnê de hemû rojnamevanên ku di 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 vê dozê de di vê riyê de jiyana xwe ji dest dan û giştina asta şehadetê helbet hevalên jin me dîtine. Meselen heval Kazim heval li cîhan pê re bû bi hev re kar û xebatê xwe didan meşandin. Li Başûrê Kurdistanê heval Gulistan û heval Hêro bi rojnamevanên din di ser riya kar de bûn. Di heman demê de erebê me jî ku rojnamevan delîle bi xalo yanî xalo Necmedîn re bû. Kesî ne tesaduf e ku di di qada ragihandinê de jin werin hedefgirtin. Di di fikrê dewletên dagirker ew di fikrê dewleta Tirk yanî tirsa wan ji ji fikra jin, ji pêşketina qada jin, meselen li Rojavayê Kurdistanê şoreşa. Yani şoreşa jin em her kes dizanin şoreşa Nazê Tirmehê bi şoreşa jin tê naskirin. Yani ev wek xeterî li ser xwe dibînin. Yani him meselen tenê Rojava di di hemû di hemû parçeyên Kurdistanê tenê Rojava wilo di aliyê jin de kanîbûn saziyê xwe vekin û xwe rêxistinê xwe aliyê hevseroketî de rojnamevanên jin ji rojnamevanên yani di di hemû rojnamevanên giştî de jî rojnamevanên jin hêjmara wan zêde bû di saziyên din de hevalên jin ku cihê xwe di nav kar û xebata digirtin zêde bûn. Ev jî ji wan re wek metirsî tê. Ew ji xwe re metirsî dibînin ku jin bi lez û bez di nav di nav çend salan de hemû tişt meselen di aliyê ziman de meselen yê herî giring e ku dayîk zimanê esasî yê ku kurdî em bêjin ber zarokê xwe fêr dike. Ev hemû rastî girêdayî hev in. Ji ber wê ez dibêjim yanî ne tesaduf e ku dewletekî meselen bi hêza xwe ewqasî mezin di hilfê ne tida cihê xwe digire. Rojnamevanên yanî rojnamevanên jin em bêjin bi taybet bike armanca xwe û hedefa xwe. Yanî wek we anî ser ziman helbet ne tiştekî tesaduf e. Lê belê ya tiştê esas ku yanî him li Başûrê Kurdistanê ev êrîş pêk hat, him jî li Rojavayê Kurdistanê êrîşên rojnamevanan pêk hatin. Li kêleka wêna jî li Bakurê Kurdistanê me dê dît bê bi rojan çiqasa rojnamevan dihatin binçavkirin û girtin. Yanî Bêrîtan behsa hin bûyerên berê kirin lê heya beriya vê pêvajo ku ev dest pê bike pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk jî çiqasa rojnamevan hatin binçavkirin. Di heman demê de demê Heval Gulistan yanî dihat oxirkirin Destpêkê nehiştin cenazeyê wê derbas be. Piştî wê rojnamevanên ku derketibûn bertek bidin, hatin binçavkirin, hatin girtin. Yanî ew siyaset berdewam dikir. Ne ku ina hedef girtin û yanî qut kirin. Ji ber ku dizanin li ser şopa wan rojnamevanên din ew rê ew hêrsa wan zêde bû. Ji bo wê carekê dîn ew siyaset li Bakurê Kurdistanê jî meşandin. Yanî her ev siyaseta mesela yanî Bêrîtan got yanî mesela siyaseta ku tê birêvebirin tenê bêdengkirina gelê Kurd û yanî batonkirina esas yanî hedefgirtina rojnamevanan bi rastî yanî em dizanin pê niha şerê cîhanê yê siyemîn ku tê birêvebirin yanî bi taybet di va pêvajoyê dawî digo mirov bala xwe bidê yekser gefxwarin li beramberî hevdu di rêka rakantinê de çêdibin. Ji ber wêna jî yanî dema ku mirov bixwaze kesekî tune bike destpêkê de mirov zimanê wî qut dike yanî bêrîtan anî ser ziman bi rastî jî tiştekî bi vî rengî yanî eşkere ku dema yanî min jî bi xwe bûyer bihîst min got yanî evaya yanî ji xwe beriya êna me dîtibûn lê belê bi taybet eynê rojê de û bûyerek bi vî rengî bê jiyankirin yanî ji êşê zêdetir yanî mirov yekser fêm dike bê kî hat hedefgirtin ne kesayet in. Fikrek hat hedefgirtin. Yanî gelek hat hedefgirtin ji ber ku bi hevdû re yanî ev tişta pêk hat. Em ber bi dawiyê ve dirin dema me êdî tije dibe. Ez zêde dirêj nekim ji ber ku wê dem zêde dirêj bibe wê wext têra me neke. Ji ber wêna mîdya hema em ji cem te dide bi dawî bikin êdî. Gotina te yê dawî peyama te bi kurtasî çi ye? Yanî peyamê me ew e ku Hedefgirtinê rojnamevanan, hedefgirtinê hevreyên me, pêşengên me, mamosteyên me wê ti carî nebe asteng pêşê me. Her çendî zehmet be, her çendî kêliyên bi êş ku heta niha em yanî ber bi salvegera wan rojan jî diçin, her çendîn bi êş be ji bo me û rojên gelekî giran be ku em demê behsê wan kesayetan dikin ji bo hersê him hevreyên me hem ji bo hemû rojnamevanên ku di vê dozê de canê xwe feda kirin, bê yanî bê ser û ber, bê berdêl feda kirin, ew ti carî wê ji bo me nebe asteng. Yanî ew tiştekî teqez e. Rojnamevanên ku vêriyê hilbijartine wek çawa ew kesana vêriyê hilbijartin, heman tiştî ji bo me ye jî. Yanî me ev riya hilbijartiye. Yanî şahid yanî şehîdxistina heval Gustan, hedefgirtina wê, hedefgirtina hevreyê me Hêra Xalo Necmidîn ev welleh yanî min bi xwe de hêrsekî gelekî mezin çêkiriye. Yanî yanî hem dilê însan tijî dibe, sor dibe, hem jî dijminê xwe baş nas dike. Ez ê çawa heqê van hevalan, heqê van hevreyên min, heqê mamosteyê min ez ê çawa bidim di hemû ne tenê karê min li vir de Sibe belkî me ez ne li vir bim jî. Lê di jiyanê xwe de giştî ez ê çawa heqê van vê ked û vê tekoşînê ku dayê ez ê çawa bidim, ez ê çawa berdewam bikim. Yê girîng ev e rastî. Belê. Baş e. Bêrîtan peyama te herî dawî em bigirin. Yanî peyam hem jî wek çawa bêjim. Tiştê ku niha tên hedefgirtin herî zêde jin mafê xwe divê yanî em jî di serî de hemû jin ji bo navê têkoşîn bikin li ku derê bibe bila bibe li tevayî cîhanê bi taybet herêma Kurdistanê de û weke din ya din mînaka min heval Gulîstan ewana pir giringî didan ziman. Niha hebûna me zimanê me ye. Em çend dewleta jî çêbikin, em çend împaratoriya re jî çêbikin bes dema ziman nebû Ew tu tune yî yanî. Ji bo wê divê em ji bo demê pêş wek şexs ez bi xwe yanî em giringî bidin vê tiştê, zimanê xwe di nava civaka xwe de xurt bikin. Evana ji ber ew ê wan in. Amojkariyê wan in li me û divê em vê bikin û wek rojnameger jî bêguman wê karê me bidome û ez dîsa wan şehîdên me bi giştî di şexsiyeta her sê hevala de hemiya bi bîr tînim û ji malbatê wan re û ji gelê me re jî sersaxî. Belê. Xalo ez peyama te jî bigirim. Heval peyama me di deqa wê di wextê ku hevalê Necmedîn şehîd ket heval hatin cem me li wê de. Hîn serdana wî li dar bû ew bû. Min ji wan got ez wek bavê Necmedîn ez bi xwe jî ajokar im û şahida min jî umûmî û ez hazir im ku ez nefsa karê Necmedîn dewsa wî dagirim. Wê deqê hevala qebûl nekir û cardî em soza xwe nuh dikin di hidûra van hersî şehîda de di hidûra we de em soza xwe nuh dikin heya dilopa talî xwîn di canê me hebe em ê ser xeta wan bimeşin. Û çi bê têkev ser milê me em hazir in. Û spas dikim ji bo we û di şexsê wan de em hemû şehîdê rêxistinê û tekoşîna azadiyê bîr tînin û saeta we xweş be. Gelek spas ji bo te jî. Ez jî wek rêhevalek Xalo Necmedîn wekî xebatkarekê him sersaxiyê ji we dixwazim. Him jî ji me re dixwazim bi rastî ji ber ku yanî ji me bi xwe jî re gelekî giran bû. Yanî rast e dibe dibe ku kurê we bû lê belê ji me re jî hevalek bû ku 24 saeta bi qasî ku me dem bi hevdû re derbas dikir bi rastî jî me bi malbatê xwe re derbas nedikir. Piraniya demê em bi hevdû re bûn. Ez jî gelekî spasiya we dikim ku yanî tevî êşê jî tevî ku giran e jî lê belê ya esas ew e mirov çiqasî karibe xwe li ser nigê xwe bigire û karibe wan bîranînan wan kesayetan bi bîr bîne. Mirov wan bîranînê wan careke di zindî bike û di heman demê de kar û xebatê wan dewam bike. Yanî ez bi xwe jî wek kesek ku him di bûyera Xalo de him jî di bûyera Heval Gulîstan di ku me bi her du kesar kar kiriye û bi sedan jî kesên wek wana yanî heval Nazim û heval Cîhan jî yanî herî dayî ku li Rojava di xeta vê rêyê di canê xwe feda kirin em wan jî ji bîr nekin tevayê hevalên me tabî ê ku li ser vê rêyê yanî bi rastî jî esas Berdewamkirina xeta wan barekî gelekî giran e. Dema ku merov dibêje merov vê xetê berdewam bike, tê wê wateyê ku tê barê gelekî, barê şerekî, barê hebûna gelekî tê li ser milê xwe rakire. Ji ber wêna jî yanî Bêrîtan got ev erka me teva ye û pêwîst e ku çawa me li cê Yanî di kêliya şehadetê de wek Xalo got hat ragihandin mero di wê kêliyê çawa me soz da an ku me xwe li ser nigê xwe girt heya roja îro em man helbet wê ji vir û şûn de jî kar û xebatê me raneweste. Ez carek din spas dikim ku we em bi hev re me him ev civat gerand û me bi bîra temaşevanan jî xist ev bûyer. Spas xweş ji bo we jî. Temaşevanên me li vê derê jî em digihên dawiya vê bernameya xwe taybet ku me bi hev re em û hevalên me tevî malbata hevkarê me Necmidîn ku ew jî di oxira vê riyê de canê xwe feda kir. Helbet ji erka me ye çi li Rojavayê Kurdistanê dibe çi li perçeyên din yên Kurdistanê dibe ku em barê hevalê xwe yê ku di nêvî de hiştine xewn û xeyalê wan yê ku di nêvî de hiştine wekî çawa ku Me destpêkê li di wê kêliyê de em axivîn li ser gorê wan û me soz da ku em ê şopa wan berdewam bikin bi heman rihê û bi heman biryardariyê jî. Em di salvegera wan careke din bi israreke mezin û bi îradeyekî xurt ku çawa niha. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk tê birêvebirin û pêşengê wê jin in bi wî rihê, bi wî rihê ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ew bardayî ser milê me, em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin û xwedî li vî gelê xwe, xwedî li xewn û xeyalê hevalê xwe derbikevin. Her şad û bextewar bin.